د ناف دیوارên navenda çandêya li Reqayê de dengê jinên azad bilind be. Helbestan dinivîsin, çêrokan vedibêjin, werşeyên perwerdeyê û hunerî pêşkêş dikin. Ev çalakî ne tenê îfadaya azadiya destxistî ne, lê di heman demê de rengek berxwedana çandî ye ku ji hêla jinên herêmê ve tê pejirandin, da ku hişmendiya civakî ji nû ve ava bikin û zirara ku ji ber salên tundrew û dûrxistinê çêbûye sererast bikin. Yek ji wêneyên herî berbiçav ên vê veguherînê li ser dikê ye, li hûla navenda çandê xuya dike. Şanûger Hîba Elxelef ji Rojava TVî ra diyar kir ku derketina jinan li ser dikaya şanûyê hê jî rastî astangiyan tê. انضميت للمركز الثقافي تقريبا من حوالي شي 7 سنين. اف 7 سالên ez di nava xebatên navenda çandê de me. Dema min serdana navendê kir, min xwest tenê ez karekî di ofîsê de bikim. Lê dema min şanû dît, ez tevlî karê şanûyê bûm û weke endam min cihê xwe tê de girt. Di demên borî de hejmara jinên ku serdana navendê dikirin pir kêm bû. Lê bi pêşketina rola jinan di nava civakê de gelek jin beşdarî kar bûn. Beriya ku Reqayê were rizgarkirin pir zehmet bû ku jin berhemên xwe pêşkêş bike û ya bi dilê xwe bike. Lê bi rizgarkirinê re êdî rola jinan derket holê û di nava hemû beşên civakê de cihê xwe girt. مجال تحب تبدع به فكل المؤسسات مفتوحة إلها. Ji aliyê xwe ve şêwekar Colî Abdullah jî anî ziman ku huner awayê derxistina êşan e. Her çendî hewil bidin wê jê bistînin, bedewî ticarî nayê têk birin. بلشت بالفن التشكيلي من ذو 25 سنة. Ji 25 salan ve min dest bi karê şêwekariyê kiriye. Dema ku bajarê Reqayê di destê Daişê de bû, em rastî gelek zehmetiyan hatin. Me nikarî bi rehetî hunera xwe derxin holê û tê de kar bikin. Piştî rizgarkirina Reqayê jî êdî em û hunera xwe azad bûn. Em tevlî nava civakê bûn û me hunera xwe pêşkêş kir. Her wiha hemû beşên hunerê jî azad bûn. Me gelek pêşengeh di hundirê Reqayê û derve jî pêşandan. Jina Reqayê di dema dagirkirinê de gelek zext li ser wê hatin kirin. Lê jin niha di nava civakê de bi rola herî girîng radibe û her û her ispat kir ku jin nîvê civakê ye û nîvê din jî xwedî dike. صرنا لنا كلمة لنا اسم بمجتمعنا. Piştî rizgarkirina Reqayê ji zulm û zordariya çeteyên Daişê jin ji binsiya bêdengî û tirsê derdikevin. Ew di dîmena çandî û civakiya Kantunê de cihekî navendî digirin. Ala guhertinê bilind dikin û piştî gelek hewildanên ji bo tunekirina hebûna jinan, rola jinan di jiyana giştî de vejandin. قلبي على جرح الملاك.